emniyet ve jandarmada trafik dairelerinde kurduğumuz entegrasyonla birlikte Li siyaseta Tirkiye, kriza iddiayên derbarê Wezîrê Navxweyê Tirkiye Süleyman Soylu da her diçe kûrtir dibe. Serokkomarê Tirkiye Erdoğan hêj rasterast li ser bûyerê daxuyaniyekî belav nekiribe jî. Hemû partiyên muxalefetê daxwazê îstîfaya Soylu û lêkolînkirina îddiayan dike. Herwiha piştî îddiayên skandal, muxalefet daxwaza hilbijartina pêşwext bi dengekî bilind tîne ziman. Li gorî rojnameger Muhammed Wefayê ku hikûmetê ji nêzvat şopîne. Soylu di civîna kabîneyê da daxwaza xwe ya îstîfayê aniye rojevê lê belê Erdoğan bêdeng maye. Li gorî Wefa di nav AK Partiye de rûspî û hin rêvebir ji Soylu acizin. Özellikle Süleyman Soylu'dan ciddi şekilde rahatsızlık duyan bir İddiayên derbarê Soylu da di nava AK Parti û MHP de bu sedema nakokî. Di nava AK Partiye de aliyekî heye ku ji Soylu pir eciz e. Tabi îstîfakirina Soylu meseleya Tifaka Cumhuriyê. Lê vîdeoyên peker îmaja Soylu têk bir. Li gorî min Soylu di rojên bêde wê di ser erka xwe nemînim. O bi wezîfeyekî pasîf bê erkdar kirin. Dibe bibe alîkarî serokkomar. Ji xwe Erdoğan jî nedixwast di nava partiyê de ji xeynî wî kesekî bihêztir hebe. Herwiha li gorî rojnameger Semra Polat jî ger krîza Soylu kûr bibe wê ev yek bibe sedema zêdetir nakokiyên di navbera Tifaka AK Partî û MHP wê pêvajo jî belbijartineka pêşwext bi dawî bibe. AK Parti yola ilk çıktığında insan hakları ve özgürlükler Enha em dibînin gotekeliyên qirêj yên dewlet siyaset û mafyayê çi xasî têkel bûye. Soylu jî ji bo serokkomariyê direqse. Dema ku par îstîvzaz kir û nehat qebûlkirin hêza xwe xurttir kir. Lênha rewşawiya siyasî xerab e. Soylu di nav AK Partiyê de êdî zêde nayê hezkirin. Erdoğan divê lêpirsînekê bi destpêkirin û partiya xwe nû bike. Yan jî karê wî zehmet e. Lewma êdî pirose ber bi hilbijartineke pêşwext ve diçe. Li Tirkiye daxuyanî û îddiayên derbarê Sedat Pekerê ku ji ber serkêşiya rêxistina Sûcî tê lêgerîn, di rojeva siyasî de bi germî tê nîqaşkirin. Piştî ku di nehê Nîsanê da li dijî malbat û derdora Peker operasyon çêbû. Peker li derveyî Tirkiye bi vîdeoyên li ser YouTubeê têkilî û kiryariyên deryasayî yên hin berpirsên hikûmetê tîne zimên û bi taybetî jî Wezîrê Navxweyê Süleyman Soylu dike armanc. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Ekiplerimizin görünür olmasını ve iletişim, denetim